Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Ev nirxandina kurt jî pir eşkere nîşan dide ku heta sedsala nozdemîn sîstema civaka kapîtalîst li naverastê xuya nake. Ji lewra Rönesans weke qonaxa pêşek a kapîtalîzmê nirxandin û weke pêvajoya wê ya zîhniyetê dîtin çewtiyeke xeternak e. Ya rastîn neqebeke kaosê ye, serê wê dikare ber bi her cure bûyerê ve biçe. Sîstema feodal ji hev bela bûye, ji hev ketiye, lê civaka nû derneketiye, pêvajoyeke navber û neqebê ye, êşên li ber zayînê hene. Ji vê neqebê hem feodalîzma xwe xurtkirî jî dikare derbikeve, hem jî sîstemeke ferdparêz a kapîtalîst jî dikare derkeve. Her wiha dikare pêşketin ber bi civakeke azadwekev û demokratîk ve jî biçin. Bi tevahî li gorî qabiliyetên polîtîk û têgihîştina şervanên sîstemê bi awayekî teorîk derketina gelek sîsteman mumkîn e. Jixwe heta dawiya Şoreşa Fransayê alîgirên civaka wekhev azadîxwaz û civaka kapîtalîst di heman weznê de bi hev re têkoşiyan. Şoreşa Îngilîz a di sala 1640 de bi giranî taybetiyên xwe demokratîk in. Em di vê şoreşê de li ser wekhevî û azadiyê li têgihîştinên kolektîf û şexsî yên xurt rast tên. Ji şoreşeke burjuwaziyan zêdetir şoreşeke gel e. Di sedsala şazdemîn de komînarên bajêr ên Spanyayê karektera wan demokrat in. Şoreşa Emerîkayê jî pir eşkere azadîxwaz û demokratîk e. Di şoreşa Fransayê ya sala 1789 de komûnîst jî di navê de gelek reng hene. Bi kurtî di pêvajoya Ronesansê de ji derketina kaosa civakî meyla civaka demokratîk û azad wekhev herî kêm bi qasî meyla ferdparêz a kapîtalîst şansê wê heye. Kapîtalîzm tevî şoreşa pîşesaziyê bi şerê civakî dikare bi ser bikeve. Kapîtalîzm bi şoreşa pîşesaziyê re di sedsala nozdemîn de li her qadê serdestiya xwe îlan dike. Em dibînin di dawiya sedsala nozdemîn û destpêka sedsala bîstemîn de sîstema kapîtalîst bi awayekî hişkeber yekem car belavbûna xwe ya li tevahiya dinyayê temam dike. Têkoşîna ji bo civakeke demokratîk û ji bo hê zêdetir wekhevî û azadiyê bi têkçûna şoreşên 1848, 1871 şensê xwe yê bibin sîstema civakî ya serdest wenda kirin. Em ji bo tarîfa pêvajoyê temam bikin, divê em li ser mijara dewletên netewî û netew bi sîstema civakî ya nû derdikeve di zikev de binirxînin. Pêwîst e mirov baş bizanibe rastiya civakan a netewî yekser berhemekî kapîtalîzmê nîne. Di vê mijarê de îdiatiyeke mîna kapîtalîzm netew diafirîne şaşiyeke cidî ye. Di vê şaşî û çewtiyê de para marksîzmê jî heye. Di civakan de pêvajoya klan, qabîle, eşîr, netewiyet û netew li gorî diyalektîkeke xweser pêk hatiye. Wek berhemekî civaka çînî dernakevin holê. Kapîtalîzm nebe jî netew dibe. Di şêwegirtina netewan de ziman, çand, dîrok û hêza siyasî zêdetir roleke diyarker dilîze. Netew di civakên demokratîk û azadwekhev de dikarin hê têkûz pêş de biçin. Em li Ewropa Rojava piştî sedsala dozdemîn dibînin ku netew reng û şêwe digirin. Di dawiya sedsala hijdemîn de bi serketina burjuwaziyê diyar dibe ku wê ji sîsteman kîjanê di nav netewan de serdest bibe. Serketina kapîtalîzmê di nava netew de di heman demê de bi xwe re di şûna dîn de netewparêziyê weke îdeolojiya serdest bi cih dike. Hem di hundir de bazarê pêş de dibe û hem jî deriyên bazarê ber bi derve vedike û ev her du rewş jî ji nêz ve bi netewparêziyeke xurt eleqeder in. Ev taybatiya netewparêziya xurt derî li netewdewletê vedike. Netewdewlet piştî ku perdeya îdeolojîk a dînî bi laîsîzmê li dawiyê dihêle pêş dikeve. Di cewherê xwe de têgînek weke dewleta netew ji kokê ve şaş e. Eger mirov behsa netewîbûna civakê, yekparebûna netewî bike, hindik rastiyê nîşan dide, lê belê netewîbûna dewletê hukmekî îdeolojîk e, realîteya civakê nîne. Ji ber ku civak hemû nikare bibe xwediyê dewletê. Dewlet her tim di bin ferman û xizmeta hindikayiyeke netewî de ye. Ya dewlet dike, di mijara dîn de jî heman tişt kiribû, rastiya netewî werdigerîne rastiyeke îdeolojîk û bi vî awayî jê re hîmên meşrûbûnê pêk tîne. Hemû netewparêziyên sedsala nozdemîn û bîstemîn têkiliya wan bi vê îdaya meşrûbûna civakî ve hene. Li dijî derve di sorkirina êrîşan de û li hundir di veşartina nakokiyên çînî de netewparêzî roleke mezin dilîze. Divê mirov netewparêziyê weke sîleha îdeolojîk a dewleta kapîtalîst fêm bike. Eger wer bê fêmkirin, girîng e ku mirov li demê netewparêzî lê belav dibe rast serwext bibe. Netewparêzî di heman demê de navendîtiya di nava dewletê de jî xurt dike. Li dijî avabûnên hê federal û demokratîk netewparêziya dewletê ber bi avabûnên navendî unîter ve diçe. Ji vir jî derbasî têgihîştina dewleta totalîter û faşîst dibe. Nexweşiya civakî ya dibe hîsterî bi sîstema kapîtalîst re ya berê xwe dide şêweyên dewletê yên faşîst û totalîter bi hev re dimeşin. Encam, întîhara kapîtalîzmê ye. Em di vê çarçoveyê de dikarin şerê cîhanê yê yekemîn û duyemîn weke çalakiyên întiharê yên sîstemê binirxînin. Ji ber ku netewparêzî zêde hatibû bikaranîn, kapîtalîzm ku bi xwe krîza şaristaniyê ye, bi giştî û bi kûrahî dikeve krîza mezin yanî dikeve pêvajoya kaosê. Wexta bi perspektîfeke teorîk a yekpare û berfireh li sîstema civaka kapîtalîst were nertin, wê were dîtin ku tevahiya hêmanên herî îstîsmarker ketine nava civaka mirov. Em îstîsmarê wiha dikarin binirxînin. Firsend û keysê bibîne di wê kêliyê de her tiştî li gorî berjewendiyên xwe diqelibîne. Firsendbaziyê mîna huner dizane û pêş de dibe. Hedefa wî ya yekemîn nirxên madî ne, lê bi qasî ku ew ê ji pêşketina madî re xizmetê bike, dikare berê xwe bide nirxên ku em karin ji wan re manewî bibêjin weke fikir, bawerî û hunerê. Felsefeya wê ya bingehîne çi hebûnên civakî hebin ji wan li benda karê ye. Çi nirxên civaka komîn bin, çi nirxên hiyarşîk dewletê bin, di warê îstismarkirinê de wan ji hev cihê nake. Ji ber vê taybetiya wê em dişibînin kurmik an jî vîrusa kanserê ya ketiye bedena mirov. Lewra teşbîha kurmê darê ji darê ye bi bîr dixîne. Em dîsa bi zimanê teşbîhê bibêjin gur heta nekeve nava hemû kerî vîrus xwe li hemû bedenê negerîne û kurmik bi qasî ku darê neqelibîne nekeritîne, Mimkun e di bin kontrolê de were girtin û rastiyên behsa wan tê kirin hebûna xwe dewam bikin. Wexta kapîtalîzm dibe sîstema serdest îhtîmal heye bi gelek aliyê din ve bişemite. Ji lewra kapîtalîzm di qonaxa herî xeter de tê hesibandin. Ya jê re totalîterîzm û faşîzm jî tê gotin ev e. Di vê rewşê de civak timî di nav atmosfera şer de ye. Şer ne tenê weke yê yekemîn û duyemîn ê cîhanê di asteke global û fermî de bi awayekî eskerî pêk tên. Ya herî xeternak di nav hemû sazî û têkiliyên civakê de şer pêk tê û mantiqê jê re tê gotin mirov kurmê mirov e dest pê dike. Şer heta di navbera jin û mêran de, zarok û li hemû hawîrdora xwezayê belav dibe. Bombeya atomê îfadeyeke sembolîk a vê rastiyê ye. Di nav civakê hemû de Hêdî hêdî di zik xwe de lê timî bombebaraneke atomî pêk tê. Em wexta li pêvajoya globalîzm û dewleta netewî dinerin rewş berçavtir e. Rastiya netewî zêde tê sor kirin heta dewlet bi timî tê zevt kirin û ferdê berê hêz bi dest xistibû dikeve pêvajoya morîbûnê. Humanîzm û ferdê ku bi Rönesansê re mezin bûbûn îdî dikevin pêvajoyeke serberjêr. Weke ku bibin hedefa êrîşê bi ser wan de diçin. Ev rastî bi tena serê xwe cudahiya di navbera nirxên Ronesansê û kapîtalîzmê de nîşan dide. Dema kapîtalîzm mezin dibe ferd biçûk dibe. Humanîzm dibe têgînek hundirê wê pûç û bi navê globalîzmê li hemberî şerên çavsor ên çend şîrketan dibe têgînek ku jê were fedîkirin. Ji bilî dewleta netewî divê hemû saziyên din werin helandin û dagirkirin. Bi vî awayî prensîba ti nirx ji netewdewletê mezintir nîne tê libakirin û di encamê de dewlet zirxekî pîrozbûnê li xwe dike ku tu çax û serdemê de nekarî vê yekê bi dest bixe. Her tişt ji bo dewleta millî. Ya rastîn di bin perdeya dewleta millî de yan jî bi qurnaziyê her tişt ji bo kapîtalîst e. Dewlet bi taybetî jî dewleta netewî wisa bi awayekî rêbir ji bo kar û kara zêde xwedî sihrekê ye, Netewparêzî weke îdeolojiya netewdewlet di astekê de ku tim mîtolojî, felsefe, têgihiştina dînî û baweriyê xwe negîhandibê, kiriye ekoleke bawerî û îmanê. Mîna hemû çav û dilên pêwendîdar kor bike. Ji bilî fîgurên rastiya millî yên hatine nepixandin ti nirx û buha manîdar nînin. Pîrozbûn tenê di nirxên nepixandî yên millî de veşartîne. Li hemberî vê mîna ku ferd bikin endamê terîqetên serdema navîn, hewl didin bi terîqeta dewletê ve girê bidin. Têgîna welatî rastiyek e, divê baş were analîzkirin. Ya rastîn di serdema navîn û seretayî de di şûna têkiliya ferd dewlet û kole serf de hatiye bikaranîn. Bi awayekî bûrjûwazî yanî dewlet li têkiliya koletiyê vedigere. Welatîbûna ji bo dewletê bi şêweyekî din koleyê hemdem ji bo sîstemê tê amadekirin. Ev tê wê maneyê ku ferd ji bo çîna bûrjûwaziyê hatiye asta bi kêr were. Di serî de eskerî û bacdayîn ji bo gelek mijaran dibe berpirsiyar. Bi vî awayî hêza ku dewlet û çîna serdest pêdiviya wan pê heye amade dibe. Zarokanîn ji bo bûrjûwaziyê kirine karekî bêmesref. Di gotinê de her çend behsa mafên aborî, civakî, siyasî û çandî werin kirin jî di cewherê xwe de ev maf bi giranî yên çîna serdest in. Kapîtalîzm wexta dest bavêje zanist û hunerê hê encamên xeternak bi xwe re tîne. Bi giştî zanist û huner kirine amûrekî îqtidara dewletê. Bi kapîtalîzmê re karê îqtidarzanînê bi hêza şoreşê gihîştiye asteke nehatiye dîtin. Kapîtalîzm piştî ku zanist û hunerê digre bin destê xwe, hêza serwerî û kedxwariyê digihîje asteke xeternak. Çawa dixwaze ferd rêve dibe û dikarin jê sûd werbigirin. Ne tenê zîhniyeta ferd, paradîgmayên wî yên bingehîn li gorî dinya xwe ya taybet vediguherîne, her wiha ferd dike xwediyê berçavkên hespan û dilekî ji tenekê. Bi van çav û dilî mirov dibin korfêm, sûdperest, egoîst, xemsar, zalim, bê his, hişk û hebûnên robotwarî. Dinya şên û geş a Rönesansê cihê xwe ji dinyayeke mat û mirî, bê ruh û pîrozbûna xwe têkçûyî, heyecan û meraqa xwe ya kûr nemayî, mirûzekî tirş û bêzarbûyî re dihêle. Beşên civakê yên kedkar û bi heqdesta xwe dixebitin kirine mîna mirîşkên hêkan dikin. Tenê maneyeke jiyanê maye, ew jî hêkkirin e û bi êm yanî heqdest tê hînkirin. Tîpa eko-însan. Her tiştê xwe li ser ziktêrkirinê dihûne û difikire. Ya hê xeternak, di dîrokê de sîstem yekem car bûye qabîliyetek ku mirovan bêkar dihêle. Ji bo karkerê erzan artêşa bêkaran mezin dike û hazir di destê xwe de digire. Têkiliya bûrjûwa-karker tê asteke welê ku karkerê di destpêkê de asî bû dibe mîna berxikê û ji bo serfê serdema navîn zêdetir hewceyê efendiyê xwe dibe. Karker îdî ew kes nîne ku li ser navê wî şoreş têne kirin. Li hemberî bêkariya zêde û heqdesta hindik mîna koleyan li pey patronê xwe ye. Di vê rewşê de karker bi serê xwe nirx û buhayek nîne, amûrekî patron û saziyê ye. Ew çi bin, ew jî ew e. Ji beşên civakê yên hê di rewşeke xeternak de dijîn, rewşa zarok, jin û yextiyaran dikeve rewşeke bêrehimtir. Jin ji damezrandina hiyarşiyê vir ve bi sedema çavbirçîtî û xemsariya mêr ku di bin hêza wî ya çor de nalenala wê ye, bi sîstema kapîtalîst qatekî din bi zincîran tê girêdan. Hebûna herî zêde mêr li ser derewan dike jin e. Tê gotin li ser mijara cinsî yek ji kesê herî zêde ku xebatên berfireh kirine Freud li ber mirinê gotiye jin yanî çi? Ev rewşeke asayî nîne, ev rewşeke xeternak e, îdeolojiya serwer a mêr ew afirandiye. Mêrê serwer ê naxwaze jinê nas bike, ji bo ser li vê rewşa xwe bigire serî li yek ji sîlehên xwe yên girîng wêjeya eşqê dide. Ji bo mêrê serwer eşq yanî veşartina derewê, bêhurmetiya nixumandî, korfêmî, ajoyên hundirîn ên kor ku timî dibin xwediyê meydanê. Jinê jî tîne wê astê ku bi hêsayî bi vê rewşê bixape. Bêguman ev bi tepisandina jinê ya di dawiyê de naçar ketiye eleqeder e. Jin ew çend ji şertên madî û manewî yên jiyanê hatiye qutkirin, her gotinên mêr ên rezîlane û êrişên wî bi belengaziyekê mîna mafê wî yê herî xweza qebûl dike. Min bi xwe weke şexs ti car fêm nekiriye û mat bûme ku jin di bin vê statuyê de çawa li xwe datîne bijî. Lê divê ez li xwe mikur werim ku pê hesiya me wexta heywan ji bo serjêkirinê dibin ber qesab, heywan ferq dikin ku wê werin serjêkirin, lewra jî dilerizin û direcifin. Rewşa jinê ya li hemberî mêr her tim vê lerzînê bi bîra min diqîne. Heta jin li ber nelerize, mêr rehet nake. Yek ji hoyê serweriyê ev e. Qesab carekê serjê dike, ew tevahiya temenê wê serjê dike. Rastiya divê were eşkerekirin ev e. Veşartina vê rastiyê bi stranên evînê helwesteke rezîlane ye. Li ser navê şaristaniyê têgîn û hebûnên herî bênirx derbarê evînê de ne. Mêr ti carî nekarî, nexwest bikaribe bi awayekî xwezayî û asayî nêzî jinê bibe. Ez bi xwe mêrekî xwediyê vê helwestê bibînim ez ê wî weke qehremanan binirxînim. Pirsgirêk nefsekiyên piçûk û cudahiya cinsî nîne. Ji ber ku hiyerarşiya dewletdar di dema tebeqebûnê de jin di tebeqa herî jêr de bi cih kir. Jin ji ber van taybetiyên statuya xwe yek ji pirsgirêka kûr a civakî ye. Sosyolojî bi sînor be û dereng be jî bi sedema kapîtalîzm ketiye pêvajoya krîzê eleqe nîşanî pirsgirêkê dide. Di pêvajoyê de ku her tişt eşkere dibe, mimkûn e mijara jinê xwe bi her alî ve bide der. Zordestî û mijokeriya sîstema kapîtalîst li mijara jinê zêde kir, divê bi awayekî berfireh were fêmkirin. Jin wekî ku goya metayeke herî bi nirx e. Ti sîstemê ew qas hewl nedaye ku jinê bike meta. Di serdemên navîn û seretayî de cariyetiya jinê, koletiya wê weke beşek ji koletiya giştî ya wê demê ye û ev yek ji aliyê sîstemê ve pir girîng nîne. Di wê demê de koletiyek tenê xweser ji bo jinê nîne. Harem hene, mêr tê de ne. Mêrên hatine xesandin jî hene. Kurên bi wan re bidin û bistînin jî hene. Cudahiya herî mezin a di têgihîştina cinsî ya sîstemê de kapîtalîzm dike. Kapîtalîzm wer dike ku organekî wê nahêle neke meta. Vê yekê jî bi gotina wan li ser navê wêje, roman û bi hunerê dikin. Lê belê fonksiyona vî karî ev e, Ji bo di rakirina barê sîstemê de ku mirov nikarin xwe lê rabigirin para jinê zêde bike. Ji bo her xebatekê heqdestek heye. Lê ji karê herî zehmet zarokanînê re, ji zarokmezinkirinê re, ji her cure xebatên malê re heqdestek nîne. Koletiya seksê ya ji bo mêr jî bê heqdest e. Jin bi qasî heqdesta li kerxanê, li xaneya taybet nirx û qîmetê nabîne. Tiştên weke namûsa zewacê û şerefê têne binavkirin ku hemû qehra împaratorê biçûk e divê jin bikişîne. Çawa împaratorê mezin milkê dewletê weke şerefa xwe dizane tiştek pê were sedema şer qebûl dike, împaratorê biçûk jî jinê weke malê xwe dibîne wexta tiştek pê were dike meseleya namûsê û heta sedema şer qebûl dike. Ya herî balkêş, ruhê jinê bi tevayî hatiye pûçkirin, tenê şiklê wê yê jintiyê hatiye hiştin û kirine çivîka qefesê ya bi xeml û xêz. Bi nîzama deng û makyajê jin ji nasnameya wê ji jina xwezayî dûr hatiye xistin, bi giranî pê hatiye înkarkirin û kiriye ku şexsiyeta wê bikuje. Bi awayekî taybet jin bi rêya jintiyê tê bêşexsiyetkirin. Ev yek vedîtina mêr e û li ser jinê ferz dike. Weke mîna wî be divê jin li gorî dilê wî raweste. Wexta wisa nebe jî pir bi hêsanî jinê gunehbar dike. Jin mîna amûrê reklam û teşhîrê tê bikaranîn û sîstem bi xwe ji vê yekê berpirsyar e. Ev yek jî weke cewher û xwezaya jinê tê hesibandin. Bi kapîtalîzmê re şerefa jinê ketiye nuqteya herî jêr. Ya bi nasnameya jinê re ketiye nuqteya jêr, di heman demê de nirxên civaka komîn in. Mantiqê sîstemê hem hewceyî vê yekê ye hem jî di vî warî de gelek bi qabîliyet e. Cinsê jinê ku bi pornoyê ji her cure pîrozbûnê hatiye kirin, kapîtalîzmê ew daxistiye asta prîmatên destpêkê. Di tevahiya dîroka şaristaniyê de jin di civakê de hat tinekirin. Di vê yekê de bi qasî para pêşketinên çîn û hiyerarşîk, ew qas jî para civaka mêrên serwer a mêr ew mezin kiriye heye. Dîsa jinê bandora xwe çiqas di civakê de wenda kiriye, ew çend jî ji nirxên komîn dûr ketiye. Xwezaya jinê hê nêzî nirxên civaka komîn in. Ji ber ku mejiyê wê li hemberî bûyerên xwezayê hişyar in û rast tevdigerin. Mejiyê hissî li cem jinê li pêş e. Mejiyê analîtîk ji ber ku bûyeran li hev dihûne, bi jiyanê re têkiliyên wê kêm in. Pêşketina mejiyê analîtîk ê mêr di nav civakê de karektera wî ya hîlekar û zordest jî destnîşan dike. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.